Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ji derê xwe ji we pir û pir hez dikin. Bê xwestina ku belkî heta îro kesî ji we re negotiye ku sira gerdûnê ye, em ji we re eşkere dikin. Ez masteyî didim we. Ji derve xwazin bigêjin Xwedê. Dema ku hûn jî derbixwazin vegihîşin Xwedê, hûn desterast bi Xwedê ve tînkirêtan. Bixwazim ku ev dinya ji bo we biberçine. Bixwazim ku hûn bibin Xwediyê hemû çineta. Xwedê ji we hemûyan razî be, em ji dilê xwe ji we pir û pir hez dikin. Temaşevan û guhdarên me yên hêja, hûn bi xêr hatin bernameya me bi Doktor Evdilcebar Boran re sobetên Remezanê. Di rojekê din a Remezanê de em hem bi we re û hem jî bi Xwecemeyê Muxterem hêja birêz Doktor Evdilcebar Boran re bihevrene. Xwecemeyê Muxterem, hûn bi xêr hatin we sefa anîn. Em bêdawî ji Xwedê re hemd û şikir dikin ku em carekê din bextewariyeke mezin a biwerebûnê dijîn, em ji we pir û pir hez dikin. Me xweş dît Xwedê ji we hemûyan razî be, em jî ji we hemûyan pir û pir hez dikin. Em ji re me re hemd û şukrên bêdawî dikin. Carekî din em bi sohbetekê Remezanê re bihevrene, Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be, Xwecemeyê Muxterem. Xwecemeyê Muxterem, mijara me ya îro li gorî Qur'ana Kerîm nixandina wextê ye. Heger hûn münasib bibînin, em bi pirsa xwe ya yekem dest pê dikin. Em gerek wextê ku Xwedê jê re dibêje xezîneya min a herî biqîmet çawa binifînin. Xwedê ji we razî be, bi rastî gava em li mirovê ku mixatebê dînê dinêrin, em dibînin ku mirov hebûneke pênc alî ye. Sê koordînatên mekanî, firehî, dirêjî û bilindî. Aliya çarem koordînata weftê ye û aliya pêncem jî lez e. Hemû gava em li gelek ayetên Qur'ana Kerîm dinêrin, ji ber diyar dibe ku weft ji bo me mirovan çi qas xezîneyeke biqîmet e. Xwedayê Teala bi wextê son dixwe. Di Sûriye vel aste ku kurtasiya Qur'anî ye, ber esr bi wextê son dixwe. û di vê sondê de ew hetîbtetên ku behsa wan tê kirin çi qas girîng in bi me dide fêmkirin. Dibêje ku mirov di xusranê de ne. Lê gava dibêje yên ku xwe ji xusranê xwenaskirine kî ne. Ji yên ku bûne amano hariç. Kî neyê ku bûne amano. Îmana heqîqî yanî yên ku bi dil dixwazin bigihîjin Xwedê û armanca duyemîn. Kî neyên ku amelên îsraker dikin, yên ku piştî tabî mürşîdên xwe bûn navê Xwedê dubare dikin, zikir dikin. Ya sêyem hep tewsiye kirine. Kî neyên ku hep tewsiye dikin, yên ku zûrî xwe teslîmî Xwedê kirine. Paşê jî tewsiye kirina sebrê ye. Çî neyê sebrê tewsiye dike, yên ku îradeya xwe jî teslîmî xwedêkirina bayê dîne be. Rastî jê xezîne herî biqîmet a Xwedê di vê gerdûnê diwate. Ku li me xwazin an nexwazin 24 saet her dem derbas dibe. Ji bo em maftê bi herî baş binivînin, gerek em di her tevgerî de di nasnameyeke wisa dibin ku fêrî pezencik bin. Ev yek du rûyên cuda nîşanî me dide. Ji bo ku hûn weftê bi awayê herî baş bikar bînin, gerek hûn xwe fedayî mirovên din bikin. Hûn lêyekî çefas bi pîvanekê mezin dikin, hûnê karibin weftêkîn bifeydetir bikar bînin. Wekî din gavan wextê bi herî baş bikartînin em tewsiye dikin ku hûn me bi zikirê bikar bînin. Zikir wî me basa tevgerî. Di bingev nolenda îsraf nekirina weftê de zikir heye. Di hedîsa şerîf de tê gotin ku tu kes tuneye ku bimire û poşman nebe. Heger kesek îvdek mûsim be, xwediyê îsanî be, xwediyê poşman bibe ku çima wî û heger kesekî firab be jî ew ê poşman bibe ku çima dest ji firabiyê bernedaye û halê xwe îslah nekiriye. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be, Xwecemeyê Muxterem. Gelo wextê ku bi xemgîniyê derbas dibe, ma wextekî pûç û vala ye. Xwedê Teala dixwaze em bextewar bin. û beşa herî heysana bextewariyê fastilê kir. Demo ku em bi dil dixwazin bigihîjin Xwedê, Xwedê Teala îmayî garantî dike. Lewra razîniya herî mezin a ku Xwedê dayeme ku ew wefteparçeyê weftê hê
herî xweş hatîne xandin. Ew parçeyê westeyê ku em bi wateya rastî Xwedê difikirin yanî zikir dikin. Ji bo şêtanmecibê durbeha seyî li her cure, hêla oreyî nakedin a pulê mirov dide. Parçeya weftê meya ku bi sengiliyê derbas dibe jî beşeke pûç û bala ye. Ew parçeyê westê yê ku hûn diyarî şeytan dikin, îfade dike. Ji bîr nekin mirovên din çi dikin bila bikin nikarin dinyayê li me dikin ce. Lê em bi zikir nekirinê karin bi destê xwe dinyayê li xwe bikin ceher. Dîsa bala xwe bidin roja ku zikrê we zêde bibe, hûn xwe bextewar hîs dikin. Çimkî hûn zanin ku zikir deriyê şeytan digire û deriyê Xwedê vedike. Înşar heger em bixwazin di her halî de, di her demê de bextewar bin. Gelek em her gav Xwedê zikir bikin. Ji ber wê, zikira daîmî garantiyeke bextewariyê ye. û wextê ku em her gav bi zikrê derbas bikin, em ê bêguman bextewariyê bijîn, Xwedê ji wê razî be. Xwedê ji we jî razî be xwecemê muhterem, gelo jiyankirina demê tê çi maneyê? Jiyankirina demê di nimêjê de fikirîna nimêja huzûrê ye. Vaye, nimêja huzûrê bisekirin. Îmamê nimêja huzûrê du kesên nepiştwî kesekî li piştwan dîsa du kesên nepiştwî. Der heft kes û çêdiyan û hestiyan em berdewam dikin nodî û rêzeke beydawî. Dema ku hûn li bê nimêja huzûrê difikirin, di nimêjê de hûn bi tetezî kesekî wisa ne ku bê demê dijin. Apinê we li ku be hûn diwirin yan di paşerojê de ne yan jî di pêşerojê de ne. Nê benî Xwedê Teala vala nolîje. Bi her kesî re her dem dema xwe bijîn. Ji bo ku hûn demê bijîn gerek hûn têkiliya xwe ya bi paşerojê û pêşerojê put bikin. Jîna demeyek bi Xwedê re bûne. Di demê de jîn her gav fikirînan li ser Xwedê ye. Zikir ji bo vê yekî wesiteyekî pir hewce ye. Ji ber vê yekê hûn çi wezîfeyê bikin bila bikin. Ma hûnî nimêj dikin, ma hûn karê malê dikin, ma hûn li derekî dixebitin. Hûn weftarî dikin dipeyivin hûn çi dikin bila bikin. Di her tiştê ku hûn dikin de heger zikir hebe, ev tê vê maneyê ku Xwedê ferman kiriye de vê demê dijîn. Heger ev rastaxîn bin wê demê hûn xweşikbûniyan dijîn. Lê heke berebajî hûn zikir nakin an jî wextê zikirê dibe ku serê we li cihekî din be, fikra we li cihekî din be, wê demê nabe helbet. Mînak di seyek tê gotin, behelo dana dostekî Xwedê ye. Letîk û zevdeşandefiroş e û kava wextê nimêjê tê li gorî fermana bingehîn a Xwedê tevlîgera wextê nimêjê ferzeke diyar kiriye. Tawîn petîkên xwe dixe ayekî tûr, zebêşên xwe jî din û birwî barî be di ser pişta xwe dere ser nimêjê. Helbet, cenayetê camiyê ku wî duyî halî de dibînin, hemgîn dibin dibêjin hem tu tê dere hem jî nimêja min xera dikî, bidî awayî jêkazin dikin. Di helûr jî dibêje ku petix û zebeşê min di vindirê mizgeftê de nelêyîn we hemû li derbene. Bi vî gotina xwe îşaretî çi dike? Yanî aqilê we ne li Xwedê ye, li cihekî din e di karê dinyayê de ye. Wekî ku Hezretî İbnî Erebî jî gava gotiye ew Rebbê ku hûn jê ra diperîzin dibin dingê min de ye bûye sedema mirina wî. Lê dibêje ku roja sîn ket navşînê wî demê bûnê fêm bikin ka ev çi ye. Gava Yavuz Sultan Selîm Şamê fetih dike, li gorî vê gotinê dibêje li wir bikolin û kopek zê derdikeve. Yanî İbnî Erebî çi gotiye? Ew Rebbê ku hûn jê re diperîzin dibin lingên min de ye. Bi vê yekê îşaretî zêran dike. Bi rastî heger di serê kesekî de karên dinyayê hebin li gorî alî îman çadan, heke xwestina gehîştina Xwedê tune be. Di eslê xwe de dînê wî ne dîna Xwedê ya heqîqî ye.
Yani te fikrên wan de çi heye? Zêr heye, zîve, hespên nîşankirî hene yan jiyana dinyayê heye, şehawet hene. Ev menfetin jiyana dinyayê ne. Heger di fikrên we de menfiyeta dinyayê hebe, Xwedê li kata xwe stargeha herî xweş e û ya ji wê xweştir jî dîsa li kata Xwedê ye. Îş jarî Xwedê teyala ji me dixwaze ku em li cem wî bin. Yên zikir dikin bihadêran ne û yên nimêj dikin bihadêran ne. İblîs jî dixwaze me ji zikir û nimêjê dûr bihe, Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be, xwe cemiyê muxterem me li ser mijara me de pirs ji gelê xwe kirin. Heger hûn münasib bibînin, em dixwazin vê vîdyoyê parve bikin. Demam korana kerim dinêrin em dibînin ku bingeha xelasbûna ji xwestidanê û veguherandina demê û qezanseke bêdawî xwestina Xwedê ye. Gava em dibêjin xwestina gihîştîna Xwedê hûn çi pêm dikin? Sênîgên sîstemê hene. Em dibêjin îlî mîrate, kudret, nêzîkbûna Xwedê jî dibe sê par îlmelaqîn, aynelaqîn, heqilaqîn. Gerek em ji her xerabiyê dûr bisekin. Ji vê her tişt kare derkeve yani heta ku ez di rêya Xwedê de nerim ez ê çawa bigihîjim Xwedê ez nikarim bigihîjim. Lê gava ez di rêya Xwedê de herim, Xwedê ji xwe herê nîşanî min dide. Dibêje ev rê şeş e, nere wê rê, ew rê şeş e, di wê de nere. Gava ez nêşîna rêya ku wî nîşan daye ber bir rêyekê din meherim ne ez karim Xwedê bibînim ne ez karim xwe bibînim. Çiyê me digîje Xwedê? Her dem, her gav, her tişt bê gihîşt dibe Xwedê ya giring e wekû. Mirov karibe heqê berpirsiyariyê bide. Rebê me di Qur'ana Kerimdê di Sûreya Secde ayeta nêhan de dibêje ku emanetê kîr û dayem e. O dibêje ku gerek ev emanetê rû gava mirov jiyana dinyayê de jî bêgîje Xwedê. Hûn li ser di dema jiyana dinyayê de gihîştina rû sata Xwedê re çi difikirin? Li nimêjkirinê, fikirina qenciyan, li nêxwarina herkê kesî mirov digihîje Xwedê. Xwedayê min ez jî dixwazim wekî Yûnûs, wekî Mewlana bim. Êro hûn dixwazin em xestînek bisabirin. Helbet em dixwazim. Wê demê ez bibêjim hûn dubare bikin dibe. Ey Xwedayê mesin, ez ji te pir xwe dikim wekî dostê Xwedê. Ez jî dixwazim wê rûyê ku te wek emanet daye min, di jiyanê de bigihînim te. Ez jî dixwazim bibim dostê te, Xwedayê min, wê duaya li ser zimanê min da xedilê min. Ez ji te pir hez dikim ya Rabî. Ma hûn dixwazin vê yekê ji mirovên din re jî tevsîr bikin. Bêguma ez tevsî dikim, qey ez tevsî nakim. Em ji we pir hez dikin. Em jî ji te pir hez dikin. Xwe cemiyê muxterem di hevpêvîna me de mêvanekî me. Got ku gava ez li şûna rêya ku Xwedê nîşan daye ber bi vêyekî din biherim. Ne ez dikarim Xwedê bibînim û ne jî ez dikarim xwe bibînim. Mirov çawa digihîje vêya ku Xwedê nîşan daye. Bi rastî gava em li Qur'ana Kerîm dinerin Xwedê Teala di Qur'anê de behsa dûreyan dike. Yek rêya gayî a şeytan e, ya din jî rêya îrşadê ya Xwedê ye. Di Bakare 256 de dibêje ku di dîn de zordarî tune ye. Rêya îrşadî û rêya gayî sed û heştê direşe ji hev hatine veketandin. Rêya îrşadî ber bi jûr ve rêya ku digihîza Xwedê ye, rêya ku digihîza Xwedayî ne arşî. Rêya gayî jî ber bi jîr ve bi daketina heft katên cerzemînê ve mirov dibe eşelî safilînê yanî ber bi şeytan ve. Daha heger em bi rastî dixwazin bigihîjin rêya Xwedê gerek em tefaz îradeya xwe bikar bînin. Di gorî zimer hevdawin, Xwedê Teala ji îradeya me çi dixwaze? Ew in ku ji evdîtiya tagut dûr ketin. Delo çawa dûr ketine û xwe xilas kirine. Berê xwe dane Xwedê, xwestine ku bigihîjin Xwedê. Ev berê xwe dana Xwedê di Qur'ana Kerîm de di heft ayetan de derbas dibe. Em bi zelalî fêm dikin ku ev xwestina geriştîna Xwedê ye heft ayetên Kerîm. Wek enav, munîk, yûnîk, berê xwe dana Xwedê bi dil xwestina gehîştina Xwedê ye. Terat 27 Rûm 31, Lokman 15, Zmer 17, Zmer 54, Mûmîn 13 û Şûra 13 de di heft ayetan de rebê me behsa xwestina gihîştina Xwedê dike. Daha ev xwestina gihîştinê di En'am 105 û 3 de be. Yê ku bi dil dihîştinê bixwaze, gava xwe dabêje ser siratî mistekîmê. A ev siratî mustekîm e. Nebin peyrewên wan wêyîn ku ve ji siratê mustekîmê dûr difînin. Ew jêriyên wahîdî fîrpeyan in. İblîs mirovan berbereyên ku ji siratî mustekîmê de dikatêlin me dibe. Lê Xwedê mirovan ber bi siratî mustekîmê ve dibe. Gelo ew fîrkeya navcekî ye ey Resûlê Xwedê. Fîrkeyek tenê xarit. Misal Yahûdî bûn heftê û yek fîrkeyekî wan xariç heftê wan ji siratî mustekîmê derketine û ketin canemê. Krîstiyan bûn heftê û du fîrte, yekî wan fîrkeya nadiya xariç.
هفته و یکی وان جسراتی مستقیمی درکتنه. مسلمان دبن هفته و سه فرقه یکی وان خارج هفته و دو یوان جسیرات و مستقیمی درکتنه. لگوری سبب بیستان اف کسین کو جسرات مستقیمی درکتنه اطاعتایی بیس کرنه. لیا خلاصی امرو والصراطی مستقیمه. تنی خواستنک بسه که اونوی تو را شیطان بکتینن و دریا خوده ده بمشن. ملوف دبن وناهی خواستنا گیشتنا خوده ده دسر لیا که خوده نشان دهیه. هر که دریا خوده ده بلند به صراطی مستقیم تمام دکه و هر روزا که در باست به انکی دن نزیکی بختواریه دبه. ده حدیث شریف ده پیغمبر ما روزا که حتی کراست سر آلده فیزیکه. ایب دریا خوده صراطی مستقیمه. پشتی وی لراست و چپی وی حتی فتیندن افجیریندن سر هر یکی جوان شیطانن که میرو وان دعوتی شاشی دکنهنه. بنیرن اوین که ده دین و تتیان فیرکیان اب یک ده انجام دعوتا و ابلیس آبر به شاشی ده پیک حاتیا خوده جوا رازی به. خودی جوش رازی به خود جمعی مسترم لسب مجاره مده هفلیوانه که میاد دن هیا. اگر هون مناسب ببینن ام تخوازن به ویدیوی جی پار ببکن. خودی تیالا جبو ام وقتی کوچنکن تقص خوازه ام حقیقتن خودی هیم ببن و فرمانی دمه کو ام تابی مرشدین کو وی بیلیمی هینی مبکن ببن. تابیبونا مرشده کی جبو و چه افاده بیکه. تابیبونا مرشید حضور که یعنی از هر تم دبیجم حضوره. ما استابیمه نان استابی کیمه ربی منه کو از آفاندم هیا و سونیمی هیا کسی کو از تابی وانم ینکو من بعد بوانا کریه خدا و رسولی مینه ji xêrî tabîbûna pêxember, tabîbûna tiştekî din li gorî min bêaqilî ye. Çunkî mirov xwediyê aqil e, bêguman bi lêpirsîn û bipirsîna ji kesekî zana pir girîng e. Çi ye? Li ser her zana û nêyana zanakî hîn jê hatîtir heye. Li ser wî zanakî ji yekî dinê hîn zanatir heye mane wisa ye. Gava mirov dibêje şêxe, murşîde, filan e bêvan e, mirovê xwedî aqil gerek pêşî lêkolîn bike û bêelîm e. گلو دوی دمیده مرشدین خودی هنه دوستین خودی هنه. بگومان هنه تقص هنه لی ام نکارم می بنقینم میکارم ببینم گاوا ام ببینین جی هلمت ام نخوازن جمان بکتن دلک دوستین خودی هنه یعنی نبه کومرو وانتو نبه حسبینه gerek میرو شهمو اینی مو اندراهین وان خیده بگله. Li ciyê ku dostên xwedê lê mebin, ji xwe qiyamet rabibe. Li ciyê ku dostên xwedê lê nebin, mirov şansê jiyanê nabînin. Ev her tişt ji bo xatirê rûyê wan e. بیشین کو و مرشدکی کامیل وک موانا یان یونس امردی. لگوری و تابیبونا وی چی دیده مروان. تشتین پر خوش داده ما چی ناده چی نخوازه لجم مولانا به لجه یا یونس امرده بمشه چی نخوازه از این گنج درگه هیوی را بکشینه یعنی هرکس بخوازه یعنی نها موی جانی مرابون. ده هفلیوینا مده میوانه که مگوت. ده مجاره مرشید ده میرو خودی عقله لی کلین کرن و پرسینا جیه کی زانا گرینگه. گوت کو لسر هر زانا کی دن هیا ده مجارن دینی ده گرکم تشتین کن زانش کی بپرسن. خودی تعالی تکل آنا کریم ده بسوا وید ده. هگر نبی رسول دجی یکو ده آستا هری بلند زانه اوه ده سوره نال آیتا 43 و 44 آن ده خودی و تعالی پیماند که. مبری تجی جبلی ظلامین که مجوان ده وحی کریه تو کس نشاندیه. اگر اون نزانن جعل ذکری بپرسن ده نال 44 ده جوان رسولان ملوان ده بیوینه و سیفشاند. مجتر جی ذکر قرآن کریم داخست کو تو جنمروبان را شروبه بکی. بدی آوایی بلا او تذکر بکن. لی ده سوره آلی عمران آیتا 7 ده جارکتن دبیجه قرآن کریم جدو کومن آیتان پیکته آیتین مکه متشابی. او سی جرک خودی دلان کسین کوکاوا لقرآنی دنیرن دلیوان در زیگ و نخوشی ہے. او آیتین متشابی نشان دین و دناو مروان در دبن صدما فتنه. راسیون یعنی ینده ایلیم کربونا او نخودیه ایلیما بکراتینه. لی دبیجن آیتین محکیم و متشابه همو ججم خودینه. لی او جی نکارن تذکر بکن تنه اولول الباب دکاره. ای جای بابا ام با قرآن کریم روند کنا مروان دکشینن ام به تتزی سه کومن مروان دبینن. جاهل ین ایلیم دانه وان او فدین ایلیمه. جاهل او این کنا خوازن بگیشن فدی. ین ایلیم دانه وان او این کد خوازن بگیشن فدی. فدین ایلیمه جی موشیدن خودینه. گل وان کسین ایلیم دایی ایلیم جی کی گرتنه.
ji murşîdê Xwedê girtine. Ji ber wê Resûlê Xwedê dibêje ku amadebûna sohbeta alimê Xwedê hikmet û bihîstina gotinên wê li ser we ferz e. Wê demê tiştên ku em nizanin gerek em ji kî bipirsin, gerek em ji alimê Xwedê hikmet bipirsin. Heya filasiya ji cehenetê bi navê Xwedê pirsîna ji alê zikirê ye. Ew kesên ku jî ya dibêje alê zikir, ew ku Xwedê testûra axaftina bi Xwedê re ne. Ew in ku mana ayetan ji Xwedê dipirsin, di îstîkameta rast de hîn dibin û digihînin kesên din. Li gorî agahiyên ku Xwedê gihandiye wan, ve sivdana tiştên ku kesên din nizanin jî ji bo wan mümkün e. Di hin dewrê de tefeza alê zikirê heye. Heke mirovan Quran ji bîr kiribe, heke yên ku dîn de lemînin zikir ji bîr kiribin. Heger ew bi xwe ne alê zikirê bin, helbet ew nikarin navaroka alê zikirbûnê jî zanibin. Di Sûreya Zûmer ayeta nehan de mapeyê yên zanin û yên nizanin qet dibin yek. Wê demê di her dewrê de yê nizanin hene, di her dewrê de yên zanin hene û Xwedê Teala ferman dike ku ev kesên zanin ulûl elbab in. Yanî Xwediyên libanin Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be, xwe cemê muxterem pirseke temaşevanê me ya bi vîdeo heye ku gihandiye me. Heger wisade we hebe, em bi hev re temaşe bikin, paşê em bersiva wê ji we bixwazin. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خود جميع محترم از جت لي خواج جت پر و بر حزبكم ان شاء الله. اگر مسافر و حبه پشتك من هي ان شاء الله. از نها پر جوانم بلا از جنابا بجیم قبا از گیر بوم از تو بکم و دست نمیجی. بکن گلو افکر راسه ما هون کار نشه بکن از جو پر و پر حزبكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خود جمع muxterem temaşevanê me dibêje ku niha ez pir ciwanim, bila ez jiyana xwe bijîm, rava pîr bûm, ez ê tobe bikim û dest bi nimêjê bikim. Delo ev fikir rast e. Helbet ne rast e. Tu kes nikare heta ebedî bijî. Her kes bi pasî ku temenê wî testûrê dite dijî. û di dawiyê de te hez dimire. Nîşanin ku gerek em di jiyana dinyayê de bi çi be mijûl bibin Xwedê Teala di ayetên xwe de eşkere kiriye. Tiştê serdest ne hemû fêzên dinyayê yên demkîne lê gêiştina armancên Xwedê ye. Di Sûreya Alî İmran ayeta 14 de Xwedê Teala behsa jiyana dinyayê dike. Jin kur zêv û zîvên bi kontar hatine komkirin, hespên mişankirî, heywan û zevî. Ev menfiyetên îzyala dinyayê ne. Lê ya ji wan çêtir lekata Xwedê ye. Zata Xwedê stalgeha herî xweş e. Îcar em bi di tercihan re rûbirû ne. Yan em ê jiyana dinyayê tercîh bikin di gorî Yûnus 7 û 8. Ew naxwazin bigêjin me, ê jiyana dinyayê razî ne. Ew ji ayetên me hafilin, an jî em ê Xwedê bixwazin bigêjin Xwedê. Li di vê noktê de tiştê serdest gerek ne fehm û xêzên dinyayê yan demkî bin lê gerek gêiştina armancên Xwedê bin. Yanî gerek em bixwazin bigêjin Xwedê. Gava em mirin her tişt hediya ye. Ji bo qezenkirina axetê êdî firsendilme tune ye ku em tiştekî bikin. Xwedê Teala dibêje ku berî ku ezab were ser we, berî xwe bidin Xwedê vegerin Xwedê û teslîmê Xwedê bibin. Sûreya Zûmer ayeta 5 û 4 bi manê ye. Yani heke hûn nexwazin bigihîşin wê demê hûn ezabê hek dikin. Berî ku ezab were bixwazin bigihîşin Xwedê. Wekî ku Sultanê Nebiyan Pêxemberê me, tekiliya wî û Muaz bin Cebel de pirsa yekem a ku Resulullah ji Muaz pirsî evbû ya Muaza tê Xwedê li zer eddên wî çi ye? Ew e ku tu tiştî jê re nekin şerîk. Demek hetî Xwedayê ku em afirandine di ser me heye, tiştekî ji min re nekin şerîk. Vaye ev ji min re nekin şerîk, filasiya ji şîrkê, di dema jiyana dinyayê de bi îvadeya xwe xwestina gêiştina Xwedê ye. Heger hûn bixwazin, ji xwe Xwedê Teala we dibe beriyê tûbayê. Lê heger hûn naxwazin, wê demê bi wan zanîn ku şeytan ji we re çêkirin e. Ez niha ciwanim bina hinekî pîr bidim, jiyana xwe bijîm, paşê ez ê tobe bikim. Lê gava ew rojat dibe ku ev yek nesîbî te nebe, Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be xwe cemê muxterem, li ser mijara me de hevpêvanekê me ya din nazikakî heye. Eger hûn münasib bibînin, em dixwazin vê vîdeoyê jî biweşînin. Wext xezîneya herî bi qîmet a Xwedê ye û nirxandina vê dema ku xezîneya herî bi qîmet e bi awayê herî bi têhatî tenê bi zikirkirina navê Xwedê mümkün e. Li gorî we zikirkirin çi dide mirov? Hem wekî beden hem jî wekî rû mirov rehet dike, ez bi vê bawer dikim. Huzurî dide, bereketê dide. Ji bo min huzur e. Esmayên Xwedê tên zikirkirin. Ji ber ku her esmayek maneyekê
ifade dike dimêjî te xûceyên ku sekinî nedixede wêrê armanca zikirê ev e. Gelo mirovek di zikira daîmî de karê hevdin bextewar be. Erê kare mirov hev dibe di bedenî de mirov frehiyekî hîs dike. Kar û barîn te rastiyên huzur çêdibe yani çi bixwazî ew dibe. Yên ku dibêje Xwedayê min ê delal di nîvêrê de namîne. Zikir û îbadet ji bo xweya mirov e ne ji bo kesekî din e. Feydeya hemû xebatên ku tu ji bo xwe dikî tu yê bi xwe bibînî. Bi zikir re jî wisa ye. بختوار ببه از بختوار ببه دما از لسر سکته me لسر تسبیح me dema zikir dikim bi rastî hîs dikim ku ez bextewarim. Te eslê xwe de zikir ne ji bo bextewariyê ye. Bextewariya ku tu dibêjî ji bo pêşveçûna mirov e. Bextewariya mirov wê demê dibe ku kare baweriya xwe ya bi xwe re zêde bibe ku têr bibe. Yanî gava kare bigihîje heqîqeta nifsa xwe kare bextewar be. Têkiliyên kesekî ku hatin zikrê dike bi derdora wî re çawa Baş dibe bi rastî şûkir ji Xwedê re ez her tim baş dibînim. Ez tu carî rastî tiştekî xerab nehatim. Gava ez li mirovên derdora xwe dinêrim ew ji min re bêxuzuriyê tîne. Ji bo ku ez wan teşwîk bikim heger ez di nimêjê de bim û kesek li cem min be ez wan teşwîk dikim. Dibêjim hûn ji vê zikirê bikin bixweşe. Zikir çi ye? La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Di hevpêvîna me de mêvanekî me got bextewarî ji bo pêşveçûna mirov e. Gava mirov kare baweriya xwe ya bi xwe zêde bike û têr bibe, kare bextewar be. Gelo baweriya mirov a bi xwe re ji bo bextewariyê bes e. Na balariya bi xwe re ji bo bextewariyê nebesit. Bextewarî bi baweriya Xwedê re çê dibe? Mirov her tim behsa tiştekî bi navê baweriya bi xwe dikin. Dibin tesîla hêzafîzîkî de ew Xwediyê qenayeteke şaşin ku dibêjin yê bi hêz wê bibe Xwediyê hev tiştî. Lê ev metodeke ti dengek ku şeytan ji bo tûr histana mirovan ji Xwedê bi kar tîne. Balerî bixebîne, balerî bixebîne. Dema mirov ne bi Xwedê lê bi xwe bawerkirinê dike esas, ew ji Xwedê fut bûye. Ewên ku nizanin bextewarî çi ye karin bibin Xwediyê fikrekî wiha ku dibêjin mirov kare bêyî Xwedê jî bextewar bide. Lî bextewariya bê Xwedî nemimkûn e. Tu çi qas baweriya xwe bi Xwedê bînî tu ew qas serkeftinê bi dest tirî mirovek gava vê rastî fêm dike dibe xwedî kalet. Waye di Sûreya Alî İmran ayeta sed û şêstan de Xwedî tala we hevferman dike. Heger Xwedê alîkariya we bi kes nikare bûye. Lê heger ew anîkariyê xut bike ji fêrî Xwedê kî karî anîkariya we bike? Heger Xwedê alîkariya we bike wê demê tu kes nikare bûye. Heger alîkariya put bike û we bi tenê bihêle piştî wê kî kare alîkariya we bike? Wê demê bila bawermend nebixwe bi Xwedê tevekkûl bikin û zikira Xwedê bikin. Zikir mesteya tevekkulî mesteya bawerkirinê ye. Bawerî bibe jî parçeyek ji îmanî ye. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we re jî razî be, xwecêmê muxterem. Dîsa pirseke me ya bi vîdeo heye ku yek ji temaşevanên me gihandiye me. Heger hûn münasib bibînin, em lê temaşe dikin. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hocamê muhterem em ji we pir û pir hez dikin. Bi hurmet em ji destê we maçî dikin înşallah. Heger hûn münasib bibînin, pirsek min heye. Gelo wextê valayê Müslüman heye inşallah. Ez jî we pir û pir hez dikim. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve Heger em pirsa temaşevanê xwe dubare bikin. Gelo wextê valayê Müslüman heye. Êfemderî me silavê Xwedê lêbin weftê Xwedê wekî xezineya herî biqîmet sanibû û herî baş dinefand. Tu carî wextê wî yê vala nedibû. Hev tim bi tiştekî mijûl bû. Her tim ji bo teblîgê amade bû. Sehamer jî bi teblîgê derdoreke pir serkeftî ava kiribû. Dema ku gihîştin serdema seadetê wan hemûyan êdî yînî jiyîna ji bo kesên din bibû. Bayê Yûsuf sed û heşt ez û yên tabî min bûne. Ew rêya ku em bi dîtin de wetî Xwedê dikin ew her tim bi dawetkirina Xwedê mijûl bûn. Gava em dinêrin di ayetên din de di azab bîst û yekan de Resulê Xweda silavê Xwedê lêbin ji bo kesên ku xwestibûn bigihîjin Xwedê. Rûya xwe gihandibûn Xwedê û zêde zikira Xwedê dikin. Resulûla mînaka herî baş e. Bi rastî jî jiyaneke wisa jiyan ku di Alî İmran sed û nûzdeh de dibêje, ew ji we hez nak. Lê hûn ji wan hez dikin çimkî hûn bi tebahiya pirtûkê îman tînin. Îjar heke em karibin ji bo kesên din bijîn
bi şertî ku em bê xwezineya biqîmet a Xwedê ya laftê ku her gav diherike bala feş nekin. We demê em ê bigihîjin amancên xwe. Her saniye û deqîqeya xwe ji bo alîkariya kesên din binifînin. Ji her firsendê feyde bigirin û wî tengê di vindirê we de bi alabexin tevgerê yanî zikir bikin. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be xwecêmê muxterem. Xwecêmê muxterem em hatin dawiya bernameyekî din. Ji bo van agahiyên qîmetdar ên ku we dane em pir spasiya we dikin û em gotinên dawî dîsa ji we re dihêlin. Em ji Xwedê hemd û şikrên bêdawî dikin, em hatin dawiya sobetekî Remezanê. Bi daxwaza ku em di bernameyekê din de dîsa bi hev re bin rehmeta feza selavat û hemû feşîkbûnên Xwedê li ser me hemûyan be. Em ji dil ji we hemûyan pir û pir hez dikin. Fatiha ma salavat. Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Temaşevan û guhdarên me yên biqîmet. Bi hêviya ku em sibê di eynî saetê de di bernameya sohbetên Remezanê ya bi Doktor Abdulcabar Boran re dîsa bigihîjin hev. Xwedê ji we hemûyan razî bê. Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ji dilê xwe ji we pir û pir hez dikin. Bê xwestina ku belkî heta îro kesî ji we re negotiye ku sira gerdûnê ye, em ji we re eşkere dikin. Ez masteyî didim we. Ji dil bixwazin bigêjin Xwedê. Dema ku hûn ji dil bixwazin bigihîjin Xwedê, hûn desterast bi Xwedê ve tînkirêtan. Bixwazim ku ev dinya ji bo biberçine. Bixwazim ku hûn bibin Xwediyê hemû çineta. Xwedê ji we hemûyan razî be, em ji dilê xwe ji we pir û pir hez dikin.